Yasaya çarçove ya taybet bi vegera gerîlayên PKK ji bo erêkirinê ji Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan re hate şandin. Temaşevanên nêja yasaya bihêzkirina hevgirtina netewî û yekbûna civakî ku di nava raya giştî de weke yasaya çarçove tên naskirin, piştî ku li parlamentoyê hate qebûlkirin çû ber destê Serokkomarê Tirkiye. Yasa ji 12 maddeyan pêk tê bingeheke hiqûqî ji bo vegera gerîlayên PKK datîne. Piştî erêkirina Erdogan wê yasa di rojnameya fermî de bê weşandin û êdî mekanîzmayên ku di yasaya çarçoveyê de hatine destnîşan kirin calak bibin. Ez ê ji bo vê babetê yekser biçme cem parlamenterê AK Partiyê Erzerûmê bi rêz Abdurrahîm Firat ji Enqerê li gel me ye. Dem baş bi rêz Firat, tu bi xêr hatî Rûdawê. Dem baş, hêvîdar xanım nav xêrê davê. Belê. Proje yasa li parlamentoyê pesend bû, mirov dikare bêje êdî bûye yasa. Çû ber destê Serokkomarê Tirkiyê jî pişt re çi li pey tê gelo? Gava ku li pey vê were çi ye? Di destpêkê da ev zagona bi xêr be. Bi rastî jî yani zagon pir zagonekî girîng e ji bo herema me, ji bo welatê me, ji bo însanan em hêvîdar bûn. Yani ev 5 sal ev pirsgirêka di Tirkiye da didomîne. Ev yasa ewil gavekî ewil ayê kemîne ji bo vî projeyê ew ê dawî bîne. Me di parlamentoyê da bi dengekî gelek xurt vî yasê me derxist. 467 hevhevalê me parlamenter ji bo yasayê gotin erê, 87 hev jî gotin na, 7 jî bêalî sikinin. Piştî ev yasa ji parlamentoyê wexta hat derketinê, piştî wî çû cem reîs komar bi rêz Recep Tayyip Erdogan wexta ew erê bêje ji bo vî yasayê ku hêvî umûda me jî ji bo ew ê bibêje erê. Piştî wî jî di rojnama fermî da ew ê weşan were çêkirin ji vir çûnda gav dizvire ji bo PKK, rêxistina PKK wexta çekî xwe dayne, ew saziyê evlekariyê jî ji bo viyan wexta qebûl kir, yasa dikeve rojevê, dikeve mer'î dibe. Em hêvînekî ev yasa bê problem, bê asteng ew ê xilas bibe, milletê me jî vî tengasî xilas bibe. Yani bi rastî em hergav viyan dibêjin, yani dewlet zerûretê xemse dibêne. Zerûretê xemse çi ne? Dewlet wezîfa wî ye en mezin ew e ku di nav însanê xwe da dînê wî qorî ke, exlê wî qorî ke, malê wî, canê wî qorî ke, ji bo neslê pêşerojê da tê ji wan re welatekî xweşî bide pêşiya wî. Ev yasa jî di vî çerçeveyê da wexta merov biaxife, biponîce malê însanan, canê însanan, neslê me nû têne bira nebêjin em Kurdin, em Tirkin ve em Erebin, bêjin em însanin ki Xuda Teala ji Qur'ana pîroz da dibêje lê welaqad keremne benî Ademe, însan bi şeref hatiye derheqê Xwedî Teala însanan bi şeref çêkiriye. Em şerefa xwe bi rêva bibin, em di welatê xwe da ji bo însaniyetî, ji bo têkiliyê, ji bo biratî em rêkî bi rêva biherin. Ev yasa gava ewil e ji bo viyan ki welatê me da di nav însanan de jî pir tesdîqekî mezin jî digire yasa. Bi rêz Firat we jî behs kir piştî ku Serokkomarê Tirkiye jî erê bike û di rojnameya fermî de belav bibe, yasa cî bicî nabe wê rawestin heta ku mît û megeke raporan amade bikin bibêjin PKK çekê xwe daniye. Dibe ku ev yek dirêj bike, belkî heta salekê jî megeke pesend neke, piştrast neke ku PKK çek danîne. Ev wê çawa be? Yani bi gor em agahiyê em pê dizanin, yani eva di nav demekî Kurd da ew ê eva proje safî bibe. Yani mehekî nîv du mehan zêtir em hêviya me tunekî eva dirêj bibe. Rast jî firsetekî pir girîng e. Yani wexta firset ketiye destê me,
وكا ملاي جزيري دبيلي طالح كوبيتا فرصة مهلة انك حرامه يعني تشتي اهادا منو فرصة اخوة طالحي اخوة دريج ناكي يعني دولت شي قايلة زو ابايشا صافي ببه از بزانينا زانم جي PKK وسازي ويجي تبديل وان هي اويد مدتكي كندا بله ابا سلاح وردانيني دبرادا جي وظيفه yani Irak'ı Kürdistan Irak'ı per gringe çünkü Çek li Süleymani li hevleri evlerin danine li bira muhakkak ki benge hawijî hatiye avetine tebdir jî hatine girtine ev di müddetê kin da ava xilas bibe ez wer bawer dikim. بله برز جبو و یاسای دبیجن یاسایا چارچوبه انگو و هینا هنک یاسای دجی بدو دورن نه وسا دوی مروف وسا فهم بکه کوه پروژه یاسای دنجی هدی بین آماده کرن؟ محقق yani em ji wer hêviya me jî ew e ava yani welatê me da 5 sala şerrekî heye yani dibe ki divî şerê da her du alî jî bi hev îtimat nakin bawerî wan tune ev yasa bingeha bawerî jî davêje avitine wexta dewlet çi hat ser wî kir îro di parlamentoda bi 467 dengan aksa dengekî xurt di parlamentoda rastî tarîxî ye yani ez 3 sala di parlamentoda me bi vî quvvetê me ya tu zagonekî dernexiste bû tabii yani çarçove rastî çarçove ji vir şunda di rojevê da ew hinkî mijarê din werin rojevê ew di van noxtan da ya kanûnê teze derxistin îcab bike veya em bêjin heyat da di vî rêjê di rê da ew ê hinkî asteng belkî derbikevin ev astengana çareser bibin yani ewiliye gava ewile hatta gava sedî müddetekê ew derbas bibe înşallah bê asteng bê qeza bê bela Xwedê Teala bigîne dawiyê çünkü em baweriya me jî ew e wela tewfîqî illa billah yani alîkariya Xwedê Teala înşallah divî sulhê da divî biratiyê da jî ew bibe muheqqeq ew here dawî here serî. برز فرات بخوا ده همان دمه ده مافناسی جی تو پارێزەری ji bo wê yekê belê ez dixwazim vê bêjim pêwîstiya Tirkiyê bi yasayeke parastina xelkê ji nîjadperestiyê jî heye bi rastî nîjadperestî bawayekî eşkere hinek caran li hemberî Kurdan li hemberî milletên din jî têkirin li kêm welatan nîjadperestî ev qasî bê tirs û eşkere ji aliyê nîjadperestên Türk ve têkirin hûn vê rastiyê dibînin gelo ku yasayek hebe nîjadperestiyê qedexe bike wekek çawa li Almanya heye li hinek welatên din heye li Tirkiye jî pêwîstî bi yasayeke wiha nîne? Belê yani bi min jî pêwîst e yani sucê em bi Tirkî dibîne lê nefret suçu Belê yani ev sucê ji bo irqa wî ji bo baweriya wî ji bo hereket û tevrî yani grûpekî wexta hemberê grûpekî wî nejadperestî bike zagon ji bo viyan jî îcab dike di Tirkiyeyê bi min yani ev dönemekî pir giran derbas bû di nav toplumê da milliyetçîtî nejadperestî gelek pêş ve çû ev yasa çerçeve jî bi baweriya min ew e ku yani viyan tedavî bike yani insan wexta îtimat çê bû ava wexta silah çek hat danînê ev her tişt bizvire normalê insan daha li ser irqê xwe li ser mezhebê xwe li ser cinsiyeta xwe ne li ser însaniyetiya xwe bifikire yani mêze bikin îro di welatê me da di navça me da şer û tirab 100 sal e dewam dike ev şerrana mesela Avrupayê mêzedikî tiştê wer problemê wer tune Amerîkayê tune çi heye di welatê me da di vî bölga me da ye em qaîlin ki ev zagonana ji bira derbikevin insan wexta nejadperestî tiştekî sucekî însaniyetiye sucekî gelek giring e giran e ceza wî jî gere were dayîn yani insan ji zimanê xwe ji çenda xwe ji tiştê Xwedê Teala daye wî ji wî gere neqaş nebe di wî şermizar nebe yani em viyan em jî dixwazin înşallah ê bibe. Belê AK Partî ji zû ve behsa guhertina destûra Tirkiyê jî dike
gelek caran tê rojevê û pişre êdî hinek mijarê din têne pêş mesela destûrê dimîne. Hûn kar li ser guhertina destûrê dikin gelo wê kengî destûr were guhertin? Yani ev zagona bingehî anayasa em dibêne. Belê. Ez de komisyonê da ejî endamê wî komisyonê me jî rast jî em biyan devamlı tînin zaman. Yani di Türkiye'de destûr gere were guherandinê. Ev destûra me de anayasa 1982 da Milli Güvenlik Kurulu Kenan Evren dönema wî da 12 Eylül'ê da hatiye çêkirine. Yani rastşi Türkiye'de em nokta îro hatine ev destûra ji me re eybe. Em vî destûrê gere biguherînin. Di parlamentoyê da jî îrada destûrekî nû heye. Ama herkes hinkî tiştan dide pêşiya xwe, herkes di noktekî da li hevhatinekî çê nabe. İnşallah ev çerçeve yasa vakta PKK çekî xwe vakta dayne insan ji hepsê werin derketinê ê li Avrupayê ê li girtîgehan dane ê derheqî wan da soruşturme hebin vana ji wexta hatin berdanê di Türkiye'de demokrasî jî yani ji evlekariyê ew bizvire demokrasiyê wexta di welatê me de ew rihetiya çêbû destûrekî nû jî ew dest pê bibe biyan da xebatekî çê bibe yani layıkê welatê me layıkê insanê me layıkê dünya demokratîk em destûrekî jî ji bo wî çi xebat ser me hebe jî em çê dikin ku Reis Komarê me Birêz Recep Tayyip Erdogan jî di her qisedana xwe da ji bo destûrekî nû bank li civakê dike li rêya giştî dike înşallah di demekî Kurd da em ê vana jî qise bikin. Ez dixwazim pirsa dawî jî hinekî di derbarê hilbijartina de be her çi qasî hîna zû ye lê niha Dem Partî hema bibêje êdî bûye beşek ji bloka hevpeymaniya Cumhur. Yani li kêleka hevpeymaniya Cumhur cî digire. Wê di hilbijartinên pêş de ev yek di pratîkê de jî wiha pêk were gelo Dem Partî dikare bibe beşekî bloka hevpeymaniya Cumhur? Yani çawakî hûn we jî got yani di rada hilbijartin hela zû ye. Bi rastî jî di heftê gulanê da yani ega di wextê xwe da ega hilbijartin bibe di heftê gulanê de danişmanê Cumhurbaşkanî me Mehmet Uçum di biryarekî dabû 16 Nîsanê da hilbijartin bibe diye. Yani ev hela zû ye ama bi rastî jî Reîsî Cumhur Reîsî Komarê me Recep Tayyip Erdogan dönemekî dinê ega bibe aday gere parlamento biryara hilbijartinê bigire ku ew cardin bibe endam. Yani di Türkiye'de tecrübe Reîsî Komar di mesela Pirsgirêka Kurdan da ji ro AK Parti hatiye avakine heta îro xebatê kiriye em daxaza me daxaza êfena min diponîjin Reîs Komar carekî dinê bira bibe endam xelk ega wexta hilbijar bijêre ev ê ava ji bo welatê me ji bo Pirsgirêka Kurdan ji bo destûrekî nû bi min pêwîst e înşallah Dem Partî jî ji bo gelê xwe ji bo seçmenê xwe ji bo Kurdan ji bo navça me a bi xêr kîjan e ew qerara wî biryara wî tabii ew bi xwe ew bidin ama em xwayînin ki înşallah Dem Partî jî rêxistinê wan jî saziyê wan jî ev tecrüba Reîsî Cumhur ev tecrüba Pirsgirêka Kurdan da en alaqe ên xebat bikar be bike Reîs Komarê ji bo wî hilbijartinekî biryarek were girtine ama tabii hela sal û nîv maye İnşallah wî çaxê ji bo welat ji bo însan kîjan bi xêr be ew ê xerarekî biryarekî were dayîne. Gelekî spas birêz Abdurrahîm Firat parlamenterê AK Partiyê Erzurumê tu ji Enqerê gelmebû zor zor spas. Serçava. Wera temaşa mavê wera silav hurmetê xwe. Serçava.